Me e-mailek ji Amnesty re an terîqê muhamî re şand û ji UNICEF re xwe wana gotin ke dest pê bikine bi tehqîqata nû kava nû ji teleb ji Almanya bişîne Libnanê û Kurdistana Iraqê ji bo tehqîq bikin bi vî tiştî bi va cerîmane beşa a li wir çêbûyî. Ji me re red hat yan di var ya ne ke dest bi tehqîqê demeke nêzik de yan. Dayika min ew jî piştî bangek ji Mezlûm Kobanê re şand, bangeke însanî bû, bangek ne siyasî bû, ne girêdayî bû di hizba re. Dayika me ew jî xetif kirin, kerehîne birin û heta niha axbarê wê nîne, tewasil vî re nîne, em nizanin li kur e. Tiştê em zanin li Meclis Menbij li eskerî hat ew ya ji gundê Kobanê xetif kir û bi xwe re bire Memijê. Em pê ketine nûkal kur e ka rewşa wê çawa ye ka yanî derman pê lazim e ne lazim e dibên herin yanî li cem me û tewasil tune ye. Taban taban îtîraf dikin îtîraf dikin me got ji bo derman got herin cem Umma Mutehîde bi rejê dermîn bînin. Qasedê ji me re ji me re denga dişînin telîfonatê xwedê min musadere kirin telîfonatê denga dişînin dibê bir Nîdal Îbo vegerê xwe teslîme me bike Nîdal Îbo venegere masîrê aîle kes nizane çi pê bikine ev bil muxtesirin aîle kerehîne girtine heta Nîdal Îbo vegere Nîdal Îbo venegere masîrê aîle neh nefer masîrê wan mechûl yanî.